Gundîya Diyaşiya li navçeya Tirbespiyê rêveberiya Mala Jin. Weke kar û xebat û ev heşt salê me ez di Mala Jin de kar dikim weke rêveberiya Mala Jin. Rastî em yanî pirsgirêkê milet, pirsgirêkê milet zehf het teh dibêjê bas çê ê zewac qasîra, çê ê teedud zewcat, çê ê neqeba jin û zilam, çê ê nexîlafê cîrana, çê yanî pirsgirêk cem me zehf in. Û weke dewam rastî em weke dibêjê em dayîk in jî em mala xwe jî bi rê ve dibin û navenda xwe mala jin ku em tê de kar dikin em wê jî bi rê ve dibin yanî em nahêlin ku kêmayî bikeve her du terefa de em her duka bi hevdû re dimeşînin rastî. Weke inu malê, zarok, paqijî, xwarin yanî mal hemû tişt cê re divê. Bes em e jin wexta îrada wê hebê û karibê yanî îrada wê qewîn bê karê deh tişta bi hevdû re bikê rastî. Jina ku îrada wê qewîn bê û ji xwe wasiq bê, karê her tiştî bike bîdûn ku inu yanî ştegalî jî werê ser. Ev heşt sal e em yanî ji 2012 ve me mala jin vekiriye. Rojane jî em tê de kar dikin yanî em di nava rewşeke şer de ne jî yanî ne inu mala jin tenê yanî meşê me hene, şehîdê me hene, çalakiyê me hene, konê îtîsamê hene, hemû tişt heye yanî hemû weke gotî tiştê ku di navçeya Tirbespiyê de çêdibe bi hemû tiştê xwe ve jî em tevlî dibin. Bes ema wilo em nahêlin teqsîrî bikeve mala me de jî. Wilo jî mala me jî yanî bavê zarokê me jî heye, keçikê me jî hene, zarokê me jî hene, zarokê keça min jî li cem me hene. Mala xwe jî wilo ez bi rê ve dibim. Ji milê xwarinê ve, ji milê paqijiyê ve, Xwedê êha niha ez ê mênî me heta saet du. Di do ez ê çime malê weke dibêjê li vir li vir em ê firavîna xwe çêkin em ê xwin kê saetekê em ê xwe rehet bikin em ê rabin vêca xaniyê xwe paqij bikin, mala xwe paqij bikin. Yanî ji her du terefa re divê yanî em banga me ji hemû jina re jî heye. Yanî îro şoreşek hatiye ber devê deriyê me, her kes li vê şoreşê jî xwedî derkevê. Jin rastî xwedî îrade ye, jin karê îro yanî jinê mafê jinê îro belî bûye yanî her kes karê îro dava mafê xwe bike. Yanî çi di milê dewama çi di milê yanî herê kar bike weke gotî misaedeke bi mala xwe re bike, bi hevjînê xwe re bike, bi zarokê xwe re bike ya ku keçik jî bê, keçik jî kê herê ew jî kê kar bike. Yanî musaedeya jê re jî çêtir ku inu bi haceta diya xwe bê, ew bavê xwe bê, ew birayê xwe bê, ew jî kê ji xwe re kar bike ji bo xatirê nefsa xwe, ji bo xatirê îstîfadê li nefsa xwe bike û nefs li wext li malbata xwe jî bike, li dê û bavê xwe jî bike. Yanî banga min ji hemû jina re jî heye, jin xwedî îrade ye û îro yanî derfetek jinê re hatiye derxistin. Rastî berê jina me jinê berê ya tenê ya malê bû, tenê karîbû zaroka bênê, terê karîbû di paqijiyê di hundir de bikê, bes a me nikarîbû devê xwe jî vekê hemberî zilamê xwe, hemberî xeswa xwe, hemberî xezûrê xwe, hemberî tiyê xwe, hemberî cîranê xwe, hemberî her kesî jin berê mehsûr bû di hundir de, di malê de. Bes a me îro vê şoreşa me ya Rojava dest pê kir. Derfet jinê re çêbû. Rastî çi di milê eskerî de, çi di milê medenî de, çi di milê civakî de, çi di milê hemû mila de derfet jinê re hate vekirin. Û jina me jî îro ji cebha bigire cihê xwe tê didigirê heta yanî ya biçûk komîn. Ji komînê yanî jinê me cihê xwe tê de digirin. Di hemû devera de derfet jinê re çêbû. Bes em hê jî jinê me gelek hene mane pişta dîware de. Rastî gereke ew jinê me yî pişta dîwara wî dîwarê koletiyê bişkên ew jin jî îro serê xwe derxin. Ne hemû tişt zewac e, ne hemû tişt yanî heme ew kirasê kilîlê tilxwekê û herê çarî divê bifeşilê. Yanî îro jina me derfet jê re hatiye dîtin herê xwendina xwe bike, îro zanîngehê me çêbûne, îro camîatê me çêbûne, îro yanî zanîngeh çêbûne, yanî akademiyê me çêbûne, hemû tiştê me îro jinê re hatiye çêkirin. Ê xoser hatine çêkirin jinê tenê re, ne inu ew zilam jî di nav hevdû de. Hatiye çêkirin ku îro jina me xwe isbat bike û xwe isbat kiriye jî bes em hê jinê me hene hê jî di pişt dîwara de ez hêvîdar im ku ew jî wê zincîra koletiyê bişkênin, ew jî derkevin, ew jî ser xwe bisekinin, ew jî yanî rajne hinekî ji barê vê şoreşê. Yanî şoreşa me wextê şoreşa me ya Rojava dest pê kir ji bi navê jinê hate destpêkirin. Îro jina me weke Nisrîn Abdala weke Îlhan Ehmed çûne Qesra Elîzê Emerîka. Yanî her kes matmayî dimîne jina Rojava îro ji hemû bajara tên dibê ka em projeya jinê bibînin çilo jin di saziya de cihê xwe digire, çilo jin di aborî de cihê xwe digire, çilo jin di eskerî de cihê xwe digire. Yanî têne vê derî dimeyizênin, dimînine ecêbmayî dixwazin ku vê projeya ku jina Rojava dest pê kirî dixwazin bibine dewletê Ewropî me in û gelek hevalê me û ji dora me û derdorê me baz dane dewletê Ewropî gotin wela mafê jinê li wir heye, gotin wela in û li wê derê demokrasiyet heye, li wê derê wekhevî heye bes eme ne wilo ye. Li gor ku wilo ji wa re dihate xuyanîkirin Û îro çûne wê derê ti cara li wê derê me pêşnijîna li wê derê çûya dewletê Ewropî sibî heta êvarî dişixulê ew rexkî dişixulê zilam rexkî dişixulê heta tariya şevê her du tên razên serê xwe denê sibihî dîsa diçin. Yanî mafê jinê li Ewropa jî nîne. Weke ku îro li vê derê heye mafê jinê li Ewropa jî nîne bi xêra fikr û felsefa Rêber Apo ku îro jin ji nava çar dîwara derxist, jin kire xwedî proje, jin kire xwedî ştegalî, jin kire xwedî biryar, jin yanî pêşengê me bi hezara hevalê me yî jin ku tekoşîniya azadiyê Çiyayê Qendîl şehîd ketin, ew jin îro pêşeng in ji me re, jina Rojava jî yanî ew jin îro ji xwe re kirine weke pêşeng û cihê xwe di hemû deverî de girtin. Ez spasiya we dikim û ez bi xêrhatina we dikim û.